Vanê min heye, Sîhanok Dîbo ye, nûnerê Rêveberiyê Xweser li Kendavê. Kek Sîhanok bi xêr hatî. Gelek kes meraq dikin, dibêjin hêzên emnî yên ku derbasî Hesekê bûne, sibe derbasî Qamişlo dibin, ecebe ev ê bimînin, nemînin, wê metirsiyê li ser ewlekariya van herêman çêbikin yan na? Êvar baş ji we re û ji hemû temaşevanê Rûdaw re. Îro gava praktîk ya destpêkê hate avêtin li Hesekê û bi qasî me şopand û temaşe kir, pirsgirêkê cidî li pêşiya vê gava praktîk derneket. Û careke dî jî ew berpirsiyariya ya Hesedê û ya Asayîşê jî, Asayîşa Rojavayê Kurdistan bi rastî li pêş bû, karîbû rê bigire li pêşiya hin hewldanên ku vê rêkeftinê bi şêwazekî dî derba bide pêş. Ji bo Qamişlo jî eynen ji bona Hesekê ev îcra Lê li Hesekê çêbû, sibe li Qamişlo jî ê pêk were û hijmarekî û katekî û demekî pir sînordar ji bona çavdêrî ew entegrasyona di navbera saziyên Rêveberiya Xweser ê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li vê herêmên Rojava û derbarê saziyên pêşmuqabilî wê ê li hikûmeta demkî. Ew rêkeftina hejdeyê çiliyê paşî û careke dî tevî hinek tadîlên wê di sî Ev hêz wek heta kengî li Hesekê û li Qamişlo bimînin kek Sîhanok? Ev hêz wê heta kengî? Demdirêj nîne. Ê demdirêj nîne vê. Gorî rêkeftinê û gorî belavkirina Fermandariya Giştî a Hesedê ew mudde wextê wê ê pir sînordarkirî bê ê nemîne û ez bawer dikim jî ew gelek hene gotin hene dibêjê ev ê wekî gurevê ya rejîma Be'es ya berê ya çarkoşî na ez dibêjim ev ê ne saxlem bê ku em vê muqarenê bikin ji ber ku hejmarê wa gelektir bû ji ber ku çekên wa yî giran hebû ji ji tanga ji tifinga ji ji rokêta ji heta belafera jî ev tişt hemû jî ê nîne bê we dît jî ev ê bi kişandinekî çê bibê. Ji hêzên ê Wezareta Karê Parastinê yan jî togayên ê li ser wê ve girêdayî ê şûn de vegere. Ê vegerê hetanî Şedadê. Ev ê hin hijmareke em behsa Hesekê dikin, Cezîrê dikin, 28,000 kîlometr çarkoşî ê dor 200 însanî kêm zêde ê tê de bin. Hinek gurevên wa hene bi rastî. Û ew ê pir demekî sînordarkirî ê bimînin, ê dirêj nebe. Daîreyên kek kek Siyanok. Kengî daîre wê dest bi kar bikin? Ev meselen yanî daîreya eqaratan e, mehkeme ye, nifûs e, pasaport e. Ev kengî wê dest bi kar bikin? Meselen balafirxane ye. Di va hefteyên nêzîk de li pêşiya me, di demê nêzîk de ev şêwazekî pêşî gavekî ev rêkeftin naveroka wê gavekî nenavendîbûna ewlehiyê niha bi kar tê. Yanî em karin vê bibêjin. Piştre jî gavên jî di aliyê nenavendiyekî aborî de jî. Û piştre jî em Baş e, ev karin rêveberên bibêjin heta digihêj Aha. Kerem ke. Piştre jî hetanî astekî bilind jê nenavendiyekî berfire, nenavendiyekî berfire. Yanî em kesek ê saxlem bifikirê ku em bibêjin Belkî navê rêveberiya xwe ser hinek saziyên wê têne guhertin lê naveroka wê dimîne û didome gorî rêkeftinê û gavê wê yî destpêkê de jî. Me dît yanî navê Hesedê belkî nemîne lê guhertinekî bunyewî tê de çêdibe dibe sê lîwa. Her wisa jî ji bo meselê ê saziyên dî jî. Saziyên ê girêdayî meselê serweriya Sûriyeyê de ew destpêka vê aloziyê de, destpêka damezrandina rêveberiya xweser ew cihê guftûgoyê bû, mijara ya diyalogî bû di navbera me û senterê de ya şêwazê îro piştî ku 8ê Çileyê pêşî di 2024 piştî ev guhertin û rûxandina rejîma Baas ev ê gavnî praktîk tê de tê avêtin bi rastî. Baş e. Kak Siyanok, van rêveberiyan, van ofîsan, van daîreyan hûn ê tenê bi rêve bibin yanî yan jî li gel ene kesê hûn ê wan bi rêve bibin? Gereke kesek derveyî vê nemîne bi rastî taybet piştî konferansa yekbûna helwesta kurdî 26ê Nîsana 2025 karê ê saziya û birêvebirkirina wa di hemû milî de Biraderên me ê Meclisa Wetenî ene kesê ew jî ciyê xwe divê ew dê digirin gorî danûstandina ya ku heyî çê bibe. Aha, baş e. Yanî hûn we amadekarî kirine ku we post amade kirine kek Sîhanok meselen kî di kîjan dezgehê de bibe rêveber? Ew evê postên hatine destnîşankirin di milê ewlehiyê de, di milê leşkeriyê de ew girêdayî bi fermandariya ya Hesedê bû. Di milê îdarî de, di milê saziyên dî de çê li Cezîrê bê, çi li Kobanê bê, çi li Şamê bê ew ê mijarekî guftugoyê bê. Baş. Gelekî spas. Mala te ava Sîhanok Dîbo nûnerê Rêveberiya Xweser li Kendavê.